Kurd divê van rînî û kewdanê ku rewşa Rojhilata Navîn û herêm tê re derbas bê, wê Kurd tê de bi ser kevin yan gereke bingeh û bintarin hebin xwe bispêrinê da ku serkeftina Kurda pê re hebe. Yek tecrûbeya 13 sala a rêvebiriya xweser got nigê me me li ser cihê xwe girtiye, rehê me damarê me kwîr bûne di erdê de, kedek mezin hatiye kirin li hember hember mesleha Sûriya giştî, Sûriya giştî a nenavendî, a demokratîk, a heme piralî, heme ma heme pêkhatî mafê wan tê de be, rêvebiriya xweser modela herî pêşketî ye, pişta gişa ye, nimûna a herî pêşketî ye, hêviya gişa ye. Taybet piştî ev hêzê tundrew ê ku hêzê zulhêz ê dinyê ew anîn ser kursiyê ser îda rêveberiya Şamê van şeş meha de heft mehan de îthbat bû serê 100% got nikare Sûrî bi rêve bibe. Hemû pêkhatî, hemû hêzê lîberal, ê demokratîk, ê pêşketî, ê pêşverû bi van re jiyan nabe. Diyanatên din, olê din, mezhebê din, netewê din wan re jiyan nabe. Ev van van pêkhatiya û netewa û mezheba û diyanata û netewa û demokrat insanê demokrat û pêşketî ev giş ev teva Sûrî hêviya xwe di rêveberiya xwe ser dibînin.